Bi hezaran hemwelatî li Qamişloya Rojavayê Kurdistanê daketine qadan. Dirûşma Şehîd namirin dibêjin. Li dijî wê operasyona leşkerî Artêşa Erebî ya Sûriyê ya li ser her du taxên Eşrefiye û Şêx Meqsûd nerazîbûnê nîşan didin. Dibêjin xiyanet li Kurdên Helebê hat kirin. Şêx Meqsûd û Eşrefiyê xayîntî cê çêbû ser destê Emerîka û Colanî li Fransa civîna xwe çêkirin, piştî civîna xwe vegeriyan ev şerê hovane ev kiryarê dijwar bi serê milet dikin. Xwepêşanderan Ala Kurdistanê û wêneyên Şehîd Ziyad Heleb bilind kirin û bi dengekî bilind diqêrin, Bijî berxwedana Şêx Meqsûd! Dema wextê ku an bi întihakat tiştê ku kesê ku hatin û me dîtin ew kesê birîndar tiştê ku digotin yanî aqlê însan tehemul nake yanî ecêba ku însan ku karibê xwe li ber wê wê berberiyê bigire û rexme wilo jî em dibêjine dinyayê. Hej gelê sivîl hebin. Şeşî vê mehê Artêşa Erebî ya Sûriyê û komên nêzîkî wê dorpêça li ser her du taxên Kurdî yên Helebê tundtir kirin û çend zincîre êrîş birin ser wan. Di beramber de hêzên ewlekariya hundirîn li Helebê berxwedan kirin û bersiv dan. Bi tangên xwe, bi dibabên xwe, bi sîlehên herî giran yanê ji qîrkirinê re hat. Ev tişt diyar e. Çawa li Elewiya qir kirin, çawa Dirûz qir kirin, dixwazin Kurdan jî qir bikin. Yazdehî mehê her du tax ji aliyê hêzên ser bi hikûmeta Şamê ve hatin kontrolkirin û karwanekî leşkerî ku ji 419 şervanên Kurd pêk dihat, ji Helebê vekişiyan û gihiştin bajarê Qamişloyê. Ji ber wan êrîşan zêdetirî 159,000 welatî koçber bûn ku piraniya wan Kurd in. Zêdetirî 140,000 ji wan jî berê xwe dane Efrînê.